Metirsî û xeterê rizgar bibe, biçe li welatekî Ewropa weke Almanya were emeliyatkirin. Ji we re behsa mijareke din dikim. Behsa mijara binpêkirinên ku li dijî rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser çêbûye çêdikim. Statistîkek heye, Ofîsa Çavdêrî û Belgekirina Binpêkirinan a Tora Rojnamevanên Kurd ên Sûrî di nûtirîn raporta xwe de behsa binpêkirina li dijî rojnamevan û dezgehên ragihandinê di sala 2022 yan de dike. Li gorî raportê çarenivîsa hevkarê me, hevkarê yani peyamnêrê Rûdawê, hevalê me yê televîzyonê Ferhat Hemo ji neh salan ve nediyar e. Ew 15 meha danzdan 2014 ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibû revandin. Heta niha em nizanin çi hatiye serê wî. Tora rojnamevanên Kurdên Sûrî dehê Adara 2012 ew hatiye damezrandin. Destpêkê navê wê Yekîtiya Rojnamevanên Kurdê Sûrî bû. Di raporta xwe de vê dibêje. Dibêje li gorî yan li gorî wê raportê di 2022 de 36 binpêkirin li dijî rojnamevan û dezgehên medyayî li Rojavayê Kurdistanê çêbûne, herwiha li navçeyên Rêveberiya Xweser ji wan binpêkirinan Sê rojnamevan hatine kuştin, sê du rojnamevan hatine binçavkirin, neh rojnamevan hatine girtin û sê rojnamevan karê bi awayekî demkî karê wan hatiye rawestandin. Yanî li wan hatiye qedexekirin ku bi awayekî demkî kar bikin. Şeş bûyerên rêgirtina şopandina rojnamevanî çêbûne. Her wiha girtina ofîseke dezgeheke ragihandinê bûye li navçeyên Rêveberiyê Xweser. Sê bûyerên lêdanê çêbûne û sê bûyerên revandina rojnamevanan çêbûne li navçeyên Rêveberiya Xweser. Birîndarbûna sê rojnamevanan di 2022 de hene, yanî sê rojnamevan birîndar bûne. Rojnamevanek hatiye tehdîdkirin, şikandina camên otomobîla rojnamevanekî çêbûye, bûyereke êrişa li ser grûpên rojnamevanan jî di 2022 de hebûye. Her wiha di raportê de tê gotin ku pêncê Şibata 2022 Rêveberiya Xweser bi biryareke fermî karê Ofîsa Tora Medyayê ya Rûdawê li navçeyên xwe rawestand û erkê rojnamevanî jî ji hemû karmendên Tora Medyayê ya Rûdawê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser yanî ji wan wergirt, yan ruxset, malet ji wan wergirt, li wan qedexe kir ku kar bikin. Heman raport dibêje, Di sê salên derbasbûyî de 50 bûyerên destdanîna ser samanên milkûmalê rojnamevanan li Efrîn, li Serêkanî û li Girê Spî ji aliyê Tirkiyê û hêzên çekdaran ve çêbûye. Ev di 2022 de Raporta ku di derbarê binpêkirina rewşa yan binpêkirina mafên rojnamevanan de hatiye belavkirin me hez kir ji we re û agahdar bikin yanî. Ji Almanya ji bajarê Düsseldorf Lewend Hisên endamê desteya rêveber ya Tora Rojnamevanên Kurd ên Sûrî mîvanê min e. Kek Lewend dembaş û tu bi xêr hatî. Kî ne ev rojnamevanên? Kî ne ev rojnamevanên? Sax bî. Kî ne ev rojnamevanên ku hatine revandin û kî ne ev rojnamevanên hatine kuştin û sebeb çi ye ku ev neheqî li rojnamevanan çêbûye li gor raporta we dibêje? Kak Dilbixwîn, hemû binpêkirinê hatine kirin dûrî ev kesê ha Kurd e yan Ereb e yan Suryan e yan ji aliyê din e yanî heger nerînê wî siyasî yan ramanên wî ew tev li alîkî ne. Li gorî em hewldanên xwe dikin, em dixwazin bi rastî rêveberiya xweser yanî sînorekî ji van binpêkirinana bê danîn û berî niha yasaya ragihandinê hate nivî hate biryarkirin mixabin mixabin ti carî pê nehatiye kirin û timî jî kê yanî astê binpêkirinê wexta em dideynin ber herêmên dîn bi rastî li herêma rêveberiya xweser kêmtirîn ji hemû deverê dîn e. Lê em em hêvî dikin ku ev binpêkirin êdî bes berdewam bibin yanî. Ya dî jî bi rastî têkiliyê me bi rêveberiya rêveberiya ragihandinê re heye bi sendîgayên dê çi yekîtiyên rojnamevanan yên yên vî aliyan wî wî aliyê me wek Toraya Rojnamevanên Kurdên Sûrî SKIJN em serbixwe ne em ne layingerê tu layê aliyekî siyasî ne. Ev binpêkirin bi tenê rêkxistina me rêkxistina Toraya Rojnamevanên Kurdê Sûrî bi tenê dîkomend dike salane ji 2014 ve em vî karê ha dikin. Ev kar jî tê li gorî di raportê de hatiye bi rastî em yanî bi taybetî kesê ku binpêkirin derheqê wa de hatiye kirin em têkiliyê bi wan re dikin. Em têkiliyê hevalê xwe yî Hundirû re dikin. Em van yanî binpêkirinê han va tehdeyê han ku dibin derheqê rojnamevanan yan jî alavên ragihandinê, saziyên ragihandinê teva jî em digihênin rêkxistinên navdewletî û gelek cara jî kê yanî seroka me mamoste Selwa Silêman bi komîta ya lêvepirsîna navnetewî re pê re rûniştiye ya ku bi taybetmendiya wê ser Sûriye. Belê. Hûn hûn kek kek Lewand hûn li gel rêveberiya xwe ser ketine pêwendiyê we ji rêveberiyê pirs kiriye sebeb çi ye hûn bi vî awahî mafê rojnamevanan bin pê dikin û û bersiva wan hebûye ji bo we? Belê bi rastî tim me têkilî bi wan re kiriye lê mixabin serokê ofîsa binpêkirinan yan belgekirin û binpêkirina belgekirinê mamosta Elî Nimir bi rastî cara dawî xwest têkiliyê bike bersiva wî nedan. Bi rastî em dixwazin yanî berê jî kê planeke me heye yanî ji bo sala nû Em karibin têkiliyê xwe bi rêveberiyê re xurt bikin, bi taybetî bi bi daîra el-e'lam re wek ew jêr dibêjin yanî em em vê dixwazin. Ji bo em karibin yanî em arîkar bin bi hevdû re ev binpêkirin êdî nemênin yanî ji ber bi rastî wexta ev binpêkirin tên kirin bi xwe bandora xwe li ser li ser rêveberiyê heye ne li ser yanî tu aliyê dî bêhtirî yanî em karin bêjin ew pê têşin yanî kesî dî natê êşê erê yê rojnamevan yan dezgeheke ragihandinê tê girtin biryarekê wekû te anî ziman yanî lê yanî ya dawî li wa divegerê yanî. Min hez kir vê bizanibim ew li meselen rê ji bo rojnamevan ya jî ji bo şandên biyanî yên rojnamevanan ku biçin ji nêzik ve rewşê bişopînin ev mecal heye ku meselen şandeke biyanî ya rojnamevanan ya sendîka rojnamevanan ya enstîtuya rojnamevanan li derve heye ya yekîtiya rojnamevanên biyanî heye ku biçin meselen li herêmên rêveberiya xweser bizanibin lêkolînê çêbikin. Rojnamevan li wê derê çi rewşê de ne we qet hewl daye hûn şandekê bişînin Rojava? Bi rastî têkiliyê me hene em dixwazin lê eva rêkxistinê navdewletî yanî hîn hewldanên xwe nekirine mixabin. Me xwestiye yanî me ji wa xwestiye li gorî rûniştinê bûne yanî di riya seroka Toraya Rojnamevanên Kurdê Sûrî ev tişt tev gihandine wana kê xwestine guherên Yanî li ser erdê rewşê bibînin. Em ji war dibêjin bi rastî. Em ji war dibêjin rewş yanî hemû alavên ragihandinê, peyamnêrê, kanalên dinyayê bi tevayî li wir hene. Yanî cudayî cudayî va herêmê dî. Herêmê dî tu lê vegerê herêma rejîmê yan herêmê yanî wa çekdarên ku layingerê Tirkiyê ne yê xwe hesêb dikin yanî rikeber mixabin ji xwe ew bi yek carê ragihandin lê tune ye. Aha, aha. Efrînê mesela weke nimûne Efrînê hûn dizanin yanî li Efrînê rojnamevan hene kar dikin kar nakin rewşa wan çi ye? Mixabin yê hene ew rojnamevanên ez bibûre ez ez rastiyê bibêjim yanî ew rojnamevan yê ereb in yanî. Rojnamevanê Kurd yê meselen xwediyê cih yê Efrînî yan Kurdê herêmê dî ew bi yek carê qedexe ye ku nêzîkî wir bibin yan jî kê yan jî kanaleke Kurdî yan jî malpereke Kurdî yan jî kê. Izgeheke Kurdî li wir vebê ev nakê qedexeye yekcar yanî tu carî vê nakê nakin. Em dizanin hinek binpêkirin li dijî wa rojnamevanên wa bi xwe dibin yanî lê ew rojnamevan piraniya xwe yanî yan rojnamevanê vî grûpa çekdar e yan yê wî grûpa çekdar e. Yanî em ji ber vê jî kê bi rastî ew binpêkirê li wir dibin der heqî wana kê ew hemû em karin bêjin ji encama wa nakokiyê di navbera wa grûpê çekdar de ye. Ferqê dixin navbera kek Lewend. Meselen li Rojavayê Kurdistanê yan jî li navçeyên Rêveberiya Xweser rêveberî ferqê dixe yan jî cudabûnê dixe nava navbera karê meselen rojnamevanên biyanî û rojnamevanên Kurd? Tu cudabûn di navbera wan de heye? Na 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 bi tenê ew dixwazin bi rastî li gorî divê mirov rastiyê bibêje yanî ew tiştê dixwazin rojnamevanên biyanî bê yan yê herêmê bê divê ruxsetê wergirê ji ji rêveberiya ragihandinê divê ji wa bigirê ruxsetê. Heger ruxsetê negirê destûrê nadinê de yanî wexta kar jî tê bikê bi rastî rastî binpêkirinê tê. Yanî min got belkî meselen îmtiyazat yan jî asankarî ji bo rojnamevanên biyanî ji yên Kurd zêdetir be tedî edeteke Kurdan ê dema ku yekî biyanî dibînin aha dibêjin evaya evaya her tişt e yanî hemû tiştê xwe jê re pêşkêş dikin lê yanî qîmeta ku didin rojnamevanên biyanî dibe ku nedin yê xwe yê Kurd. Dema rojnamevanê biyanî berî wê nake, berî herê ev jî kê te dî te bi xwe dizanê yanî tu li Elmanya maye. Heger rojnamevanekî biyanî herê berî herê wê yanî xwest bixwazê ji we. Ka ez karim derbas bim yan na, ka ez karim werim yan na. Heger destûrdanê de wê derbas bibê. Û wek te gotî jî kê wexta ku erêkirin dan li ser derbasbûna wê, wê taybetmendiyeke wî hebê. Yanî ne tenê yanî wê karê xwe bike, wê belkî yanî parastina wî bê kirin ji aliyê esayîşa, ji aliyê hêza yekî Sûriya Dîmoqrat. Yanî hêza leşkerî bi taybetî. Belê. Gelekî spas Lewend Husên, endamê Desteya Rêveber ya Tora Rojnamevanên Kurd tên Sûriyê ji Almanyayê ji bajarê Düsseldorfê. Spas kak Dirbuxê. Spas.